Baş bînerên hêja û xweş dibî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Ê tewerê me yê vê xelekê li ser rolê îslamî ye di jiyanê de. Em ê di vê babetî gengeşe bikin gel zor berêz mamosta Îdrîs Gazî nivîser. Mamostayên bi xêr hatin û spas bo vê derfetê. Xêrandar wî spas. Ez jî spas we dikim bo vê delîvê. Mamosta yanî îslamê çi rol heye di jiyanê de? Ev pirsa wisa berfireh. Belê. Bi navê Xwedê mezin û dilovan destpêkê spasî we dikim bo vî delîveyê û bo hilbijartina vî babetê hindê giringî bi rastî. Navê nîşanekê mezin e bes dê hewl dîn hindî pişîn yanî çend xalekê serekî de kurt bikîn. Xala serekî bi dîtina min rolê îslamê di jiyanê de ew e ku îslam em bijînê dinyabînînekî an tesewureka dirist bo mirovî peyda diket li ser gerdûnî, li ser hebûnê, li ser mirovî, li ser jiyanê, li ser peyama mirovî di vê jiyanê de. Ji ber hindê mirov li jêr sîbera îslamê li ber ronahiyekê diçet. Ronahiyeka ku bo wî her tiştekî wî divêt bo wî ron biket. Bersiva pisyarê tu yê nemir did. Em zaravê felsefî dibêjin el esîle el xalîde. Pisyarê nemir. Em ji kî ve hatîne, kê em dayne, bo çi em dayne, em hatîne vê dinyayê bo çi? Erkê me, rolê me di vê jiyanê de çi ye? Dê berev kî ve çîn piştî vê dinyayê cîhaneka dî heye an hema ev e dûmahîk e? Ev e ew pisyar in ku her ji destpêka peydabûna mirovî ser rûyê erdî di serê wî de azerin û dilivlivin û mirovî hewl daye bi dirêjiya mêjûyê bersiva van pisyara bidit. Vêca her yekê bi rêka xwe û îhtimala feylesofa hewl daye bi rêka eqlî bersiva van pisyara bidin, zanaya hewl daye bi rêka teorî zanistî bersiva van pisyara bidin, ayînî jî bi rêka wehyê bersiva van pisyara daye. Vêca heta noke yê ji hemiya serkeftîtir di vî biyavî de ayîn bûye, îslam bûye, şiyaye bersiva van pisyara bi rengekê wisa bidit ku tu pê yanî piştrast bî, mirtah bî, Ji vê gêleşoka hizirî û ji van gumanê tiyetiyet hizirî qurtal bibî û evet bite eger ku ew mirovê bersiva van pisyara bi diristahî bi dest kevet, bizanit ki ew ji kî ve hatiye, Xwedê ewê daye, bo çi ew daye, da vî erdê ava ket, da perestina Xwedê biket, dê kê ve çi careke dê ser de fî Xwedê da hesaba wî biket, ser wî tiştê wî di vê dinyayê de kirî, ka başî kiriye an xirabî kiriye, ka dadperwerî kiriye an setem kiriye û piştî hingê yanî ev kese Wextê bersiva van pisyara bi dest dikevit, miroveke dilê wî tena dibit. Car jiyanê de dijî jiyaneka serferas ya dîrî girêkêt nefsî, dîrî aloziyêt nefsî, dîrî têkçûnêt deronî keseke yanî jiyanê de keseke yê em zimanê erebî bêjine musteqir e yê xuce yê ev alîşê hemî nîn. Ev e tenê eger yanî bes ji rûyê hizrî ve em behs bikin an ji rûyê Ta radekê felsefî ve ku bersiva pisyarê di mirovî de ew pisyarê di felsefe di azirîn di zanist di azirîn did an mirov di jiyanê de bi rengekî giştî van pisyara di azirîn did bersiva van pisyara didin. Ev e xalek. Xala duwê îslam yanî jiyana mirovî rêkê têxit. An ku sîstemekî, yasayekê, şerîetekê bo jiyana wî danit. Peywendiyê tu yê digel Xwedê, digel mirova, Digel hebû hebûna yani bi giştî digel gerdûnî digel yanî hemî xeyrî wî eva peywendiya hemiya rêkê dêxit. Jiyana xwe çawa borînitin, jiyana hevjînî, jiyana xêzanê, jiyana xwe ya komelatî, jiyana xwe ya aborî yanî her tiştekê ew pêdivî bite di jiyana xwe de iş yasa û rênima yê di bo wî danayn. Em bêjine rehendê êkî evê me behs kiriye hizirî em bêjine eqîde em bêjine rehendê şerîe. Şerîe meqsed pê yasa, meqsed pê rênima, meqsed pê rêkxistina jiyanê her tiştekê ew çiku jiyan me vêt me nevêt yanî dan û standin e, peywendî ye, pêkve jiyan e. Tu neçarî tu pêdivî jiyana xwe da bizanî di çawa kirin û firotinekî, di çawa hevjîniyekî, di çawa karûbarê xwe bi rê vebî, di çawa jiyana xwe ya ya derûnî, ya civakî, ya aborî, ya siyasî heta dûmahiyê di çawa borînî. Jiyan Yanî fire rehend e. Ev rehendê fehemî her yekê pêdivî yasayekê rêk bixetin. Zêdebarî yasayeke Şamî ama sir ku van rehenda xira pêk ve girê dit an dîtineka tevger hebit bi van rehenda hemiya pişêt yanî sîstemek, nîzamek hebit van hemiya pêk ve girê dit û yasayeke wisa bidanit ku ev hemî pêk ve guncin ne hevdij bin gel êk û du. Ev e bi rastî yanî Hindek xelk cihdaxiye yanî mefhûmê şerîetî berteng tê digehin ka şîve şerîet bes bi tenê ehkamê şerî ne. Şerîet ne bi tenê ehkamê şerî ne behsê pêkînîna hevjînî û behsê berdanê û xudankirinê û nesebî û telaqê û nefeqê van mesela ev e pişkeke şerîetî. Şerîet gelek berfirehetir e rêkxistina karûbarê di jiyanê hemî ye. Ev e xala du. Di xala siyê dibêjim dê bi dimayî kîne heger paşê te vê nefsiyarê dî bikî. Xala siyê ya girîng Îslam pêşkêşî me dikit ku hevsengiyê peyda dikit di jiyana me de. Bije hevsengî yekemîn car bû nimûne di navbera leşî û navbeyna rihê de. Çikî mirov ne bi tenê leş e, ne bi tenê ev kelwaş e, ne bi tenê ev yanî ceste ye, belkî riheka di navê cesteyê de hey. Ka çawa evî cesteyê, vî leşî, vî vî cismî pêdiviyê xwe hene, evî rihê jî pêdiviyê xwe hene. Çawa leşê me pêdivî xwarinê ye da bijît, ew rihe jî pêdivî xwarinêyeke da bijît. Eger xwarina leşê me ev xwarinê di ber berçav bin ev ê em ê dixwîn, xwarina rihê bêguman peywendiyê digel Xwedê Teala em bêjinê îbadet. Eqîde, şerîe, vê hate îbadet. Îbadet bi mefhûmekî berfireh em wergirîn. Mefhûm ew e ku zadê rihê ye. Peywendî digel Xwedê Teala, îtîsal gel Xwedê Teala vî dilî vê rihê tena diket. Çimkî ev dile, ev rihe peywendiyê digel jêderê xwe diket ku jêderê wê Xwedê Teala ye, mica hest bi tenayiyê diket. Hest bi rehetiyê diket. Anku zadê rihê gelekê fere û ev rûke ez bijim êkeş yanî arîşê me di vî serdemî û dirêjiya mêjûyê jî bi taybetî vî serdemî em dijnê valatiya ruhî. Ruhî. Valatiya ruhî ew e ku kesek yanî dijî di jiyanê de jiyaneka ya ala hamiş el heyat yanî jiyana wî ya berteng e ya ya nexweş e. Hest hest ke tiştekê jêke me hest ke tiştekê jêke me hindek tiştekê ferê ma yê lê diyar heta bi dest nakevit ew jî ew bawerî ye. Wextê bawerî îne wextê yanî li dî firêka xwe dê çû dê ew dilê wî ew valatiya tê de wekî zanayê bi somana bijin bijin valatiyeka dilî de hey çi tişt wê valatiyê pir nakit ji bilî baweriyê bi Xwedê Teala û dîvçûna rêka wî û perestina wî. Ca perestina Xwedê ev ê valatiya ruhî peyda dikit. Ca vê gavê heta ew mirovê yanî bêdîn jî an em bijîn aliyê teşrîî wî yê heta yê hizirî jî yê dînê red dikin neşên vê aliyê red dikin hewl didin yanî hindek rêkê dî vê boşatiyê pir kin. Ca penayê bo hindek yanî tiştê ihtimal e ne ber aqil jê dibin. Bes da vê boşatiyê pir kit bes pir nabit çimkî Peywendiyê digel jêderê xwe yê dirist naket heta ku pir bebit. Her tiştek yanî pêdivî ye tu wextê hewce dibî yanî pir bikî an tu hewce dibî çareser bikî tu bi çi ye yanî çêkerê wî. Weke awîzek te kirî xirab bî dibiye de endaziyarekê de bide çêkirin. Ez ne sax bûm duşme dev dixtorekî ew dizand mualece kir. Din ez jî wextê dilê min neyê tena bit ez ê çime dev yanî xudanê vî dilî ku Xwedê Teala Dê peywendî pî kim dê dilê min tena be çimku peywendî bi jêderê xwe kir. Belê. Mamosta yanî îslamê de îslam wê yanî wê seqafetê berbelav diket ya ku êk teqebula êkî dî biket her çende ku gel naguncî diciyên. Belê. Yanî îxtîlaf heye. Belê ev e yanî di îslamê de mebdeek me yê hey binemayê kullukum li Adem û Adem min turab. Hîn hemî kurê di Ademî ne û Adem ya şaxê çêbûyî. Anku îslamê hindek bazineyê heyîn. Ayîn bazineke ku ev ê di vî çarçoveyê de dijîn hindek taybetmendiyê di gelê ku de heyîn çimkî xalit hevpişk e di gelê ku de heyîn hemî di ayînî de hevpişk in ve bazinek e. Bes bazinekê ji ayînî meztir me heye bazinê mirovayetiyê. Bazinê mirovayetiyê ku hemî mirov di vî bazineyê de hevpişk in. Hemî mirov di bazineyê de hevpişk in. Bila ayînê te jêk cuda bin, bila bîçûn û bîr û boçûnê te jêk cuda bin, bila yanî muhteqedatê te jêk cuda bin. Bes muhîm di mirovatiyê de digehine êk. Û ev e bazinê ji hemiya meztir e. Heta hindek bêjin bazinê ji mirovatiyê meztir jî heye bazinê gerdûnî ye. Yanî bi tenê ez û gerdûn jî em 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 yanî di bazinekî de digehine êk û em hemî mexlûqatên bo Xwedê Teala. Xwedê Teala em hemiyê çêkirîn. Rast e ew cemad e, ez ez yanî xwedan rihim, xwedan yanî giyan im û ez zîndî me, ew ne zîndî ye. Bes ez û ew her du dumayîkê yanî pişkekê ji cîhanê mexlûqatîn bo Xwedê Teala. Bica ev yanî bo çona ya ya bazinê cuda cuda bo min mesela netewe netewe jî êk şiwa bazina ye. Ez û tu Kurdîn, ez tu di vî bazineyê de me xalê te pişkê heyn û me mafê serê ku du heyn. Yani heta di îslametiyê de bû nimûne wextê behsê cîranî dikin dibêjin me sê corê cîrana di îslametiyê de dayt heyn. Cîranek şiwayê hey mafekê ser te hey mafê cîraniyê ye çû xêr dîne bes cîranê te bes mafê cîranî herê ser te hey bila xêr diyanet bit mafê cîranî herê ser te hey. Cîranek te hey ma cîrane mafê cîraniyê û bisurmane jî Êden ev e du xala tevpişkeyê te heyîn, mafê pitirê ser te heyîn. Cîranekî heyî sê mafê ser te heyîn. Cîranê te ye û bisilman e û mirovê te ye jî. Ji xînê jî digihete te. Yanî hindî xalê hevpişk pitir bin, bêguman yanî dê bi sanahî te lê den. Bes ev ew çendê nagihîne tu wextê. Xala hevpişk mirovatî bi tenê bit, em eva xala dî bidîne rexekî. Nexêr. Yanî vê bazinê mirovatiyê de em hemî rêzê li êkû de bigirin. Çiku ulema di misilmana vê di mecalê felsefê de şûl dikin, mecalê ilmel kelam de şûl dikin, dibêjin însan bunyanê Xwedê Teala ya di kewnî de. Yanî însan, mirov mexlûqiş hemiya bi qedirtir e di vê dinyayê de û rêza ji hemiya mezin vê di bo mirovî bit. Û mirov sehkte mirovî wek mirov mucerrediş her întîmaeka dî. Ji her întîmaeka wî ya ayînî ya neteweyî ya ya hizrî di terexekî seredilê gel ket wek mirov rêzê lê bigirit wek mirov û Xwedê Teala jî wextê rêzê li mirovî girtî gotî we leqed kerremna benî Adem leqed xeleqna el însane fî ehseni teqwîm negotî mumin an muslim mucerred mirov xudan rêz e û xudan qedr û qîmet e û û parastiye. Em wextê xaleka dî hevpişk me hebit bêguman hingê ew xaleka dî ew babetekî dî. Belê. Mamosta bi meselen dîn û xwe dîn wekî mefhûmê dîn. Yanî bo takî ye yanî wek peywendiyeka min e gel xwedayê min. Belê. Yan jî bo komê ye. Belê ev jî ki yanî ev jî gelek cara bide cihê cihê yanî Belê ev hindek hewl din ku ayînî wisa li qelem bidin ku peywendiyeke navbeyna mirovî xaliqî de û çû peywendî bi barê diyê jiyanê ve nîne bes ayînê Xwedê Teala yanî em dê behsê Îslamê heker bikîn ayînekê tevgire tevgire ser astê takî û komalî û ser astê hemî biyavê jiyanê jî. Yanî bo nimûne meselen ihtimale tu jî dizanî vê gavê du mezheb me heyîn ser astê cîhanê. Yek ji wa yanî muxalata di ferdiyetê de kirî ku em bêjinê mezhebê lîberalî anî reesmalî yê sermayedarî ku deselat hemiyê dayîna takî ser hesaba komê ku tak yanî heta bigihete dereca diktatoriyetê û teterrufê û ihtîkarê û yanî mayê xwe hemî tişta bikit heta dewlet kevite destê takî de û me yê hey sîstemê îştirakî An em bêjin yê sosyalî ku bilekis yanî ferd mirit di dewletê de, dewlet zal e ser takî, takit bide qurbanê dewletê, bes îslametî nexêr hevsengiyeke ragirtî di navbera bo nimûne mesela heta duya wê aborî de yanî mafê milkdariyê daye ferdî bes hindek tişt naçe bide bibine milkê ferda vê tu milkê giştî bit. Yanî hevsengiyeke ragirtî navbeyna tak mafê takî û mafê komê de. Çiku ev take nav komekê de jît. Heke te rêzel takî girt, tu neşî dîrî vî komalê yanî rêzel vî takê bigirî dîrî komalê. Çiku tak pişkeke ji komalê. Tu neşî vî takî ji komalê vekî. Her wisa komal jî komeka taka ye. Tu neşî mafê komalê li ber çav bigirî eger tu mafê taka bi dêrexekî. Yan pêkve girêdayîne ka çawa em dibêjin hestî û goşt pêkve girêdayîne, ruh û cesed pêkve girêdayîne. Wisa tak û kom an komal pêkve girêdayîne. Em neşin her duka jêk vekin. Mica êkiş xalê giring ê îslametiyê ev hevsengiye ragirte di navbeyna ferdiyetê û navbeyna cemaiyetê. An bijîn navbeyna mafê takî û erkê tî û navbeyna mafê komalê û erkê wê ku core pêkkirinek, însicamek yanî sazanek hebe di navbeyna van her duka de û di encam de ev dê bite egerek ku em bêjîn îstîqrareke komelatî peyda bibit û civakî rehet bit. Û eve dibite egerek ku hemî takê vî komalî hest bi astekê baş yê dadperweriyê û girîngîdanê bikin. Di encam de yanî dibite eger ku ev civake civakekê êkgirtî bit, yê parastî bit, yê dîr bit iş iş hizirê yê yê hesedê û pêknekirinê û kerbijê vebûnê ev hemî namînin. Heta bo nimûne zanayekê Kurdê navdar heye dibêjine Seîd Nûrsî. Seîdê Nûrsî dibêjit bêjit arîşa serekî ya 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 aborê hevçerx ev cumle eva ku dibêjitin ka bila ez ê têr bim min şoleş kesê nîye. Ev enaniyete eva di xeyrî îslametiyê de hey civakî şinav bit demirên di rastî. Bes îslametî yanî ev enaniyete em erebî dibêjin tehzîb kir yanî yanî ciwan kir hindek sinor bû dana naçebit hezet min êt yêt yêt takî bibine eger ku zal bibin li ser komelê xirê ez komelê xirê gorî hezet xwe takî bikim. Bêtî ez wextê takekim vêt ez takê dijî berjewendiyet wan li berçav xwe bigirim û hevsengiyekê bêxim navbeyna berjewendiyet xwe û berjewendiyet evê komelê diçiko ez ev komela pêk ve girêdayîne da em pêk ve bijîn bi serfirazî. Belê. Mamosta ji layê civakî ve meselen Ka îslamê çawa civak rêkê xistiye yan jî jiyana mirovî di komelgehê de yani ez ez ê ez ê ayetekî bêjim ve cealnakum şuuben ve qebail litaarafu inne ekremakum indallahi etqakum ne em di çawa mesela em ser çi astî em di wek bêjin vê vê ayetê şirove bikin. Belê. Cihê daxê ye Xwedê Teala yê gotî ve cealnakum şuuben ve qebaile litaarafu. Bes xelkê me ev fae ya kiriye kaf. Ya gotî lî teareku. Yani şerî bikin. Tearefu yekî ya teareku. Xwedê Teala gotî lî tearefu tearuf li vêrê taban ne ramana wê ya berteng e, ramaneka berfireh vedgirit. Ramana tearufê ya berfireh li vêrê ku Xwedê Teala ewelen car eve danpêdaneke ku mirov jêk cuda ne. Wecealnakum şuuben we qebaîle. Milletêt heyn, qebîleyêt heyn, belkî yanî li cihekê dî Xwedê Teala dibêje min ayatî xelqu semawatî wel ardî we îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Ji cudayiya reng û zimana nîşaneke ji nîşanêt meznahiya Xwedê Teala. Li vê rê jî wecealnakum şuuben we qebaîle litearafu Xwedê Teala hîn kîne millet millet û qebîle û eşîret û binemal da hîn ê ku du biniyas in. Litearafu li vê rê zana dibêjin mefhûmekî berfireh diten anku liteayeşu. Da hîn pêkve bijîn, da hîn yanî jiyana xwe bi diristayî pêk bînin, da hîn rêzê li ê ku du bigirin. Belkî ev e ramaneka rêzgirtinê jî ya di vê rê de heye. Boçî rêzgirtin? Çimkî Madem Xwedê mirov ji cuda dayne, madem Xwedê wisa hez kiriye reng û û zimanê mirova ji cuda bin, ku ev e danpêdane bi hebûna gele luxeta. Madem Xwedê hez kiriye ku mirov gelek qebîle bin û gelek binemal û gelek milet û gel û şe'b bin, mena wê wextê ez rêzgirtinê li vî mirovî digirim, ez ê li rêzgirtinê li heza Xwedayî digirim. Çimkî hezeka Xwedayî ev e ne heza min e û ne ya te ye. Xwedêya hez kirî wisa bin mirov. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjetin Welew şa'a rabbukum rabbuke lece'ale ennase ummeten wahide. Heke Xwedê viya ba de hem ya êk çêkit êk mirov, êk reng, êk şekil, êk ayîn, êk boçon. Bes Xwedê Teala wisa hez kirî îxtîlaf sunneteke ji sunnetê heyatê çê cudayî. Bes ya giring xala giring ev em rêzgirtinê li vê îxtîlafê bigirîn. Ez yanî îhtirama te bigirim wekî tu. Tu jî îhtiram bigirî wekî ez. Tu yê azadî te çi bîr û boçon hebin, ez yê azad im çi bîr û boçon hebin. Bila bîr û boçona te ez gel nebim, ez ez rêzê li îxtiyara te digirim. Ez rêzê li îxtiyara te digirim, çimkî tu mirovekî Xwedê Teala eqlê daye te, Xwedê Teala yanî şiyanê jêkvawartinê dayne te. Ten wextê tu ev qenaeta xwe gehiştiye vê boçonê, cihê rêzê ye boçona te. Ez tu dê minaqşekîn çekê gelekê siruştî ye. Sê danûstandinekîn ez ê hewl dim fikra te biguherim. Bes bi silmî, bi aştî, bi danûstandinê, bi hîwarê. Ne bi tundûtîjiyê û xurtîlêkirinê û ladanê û îqsayê. Ev e yanî menheciyeteke ya ya şikestxwardûyekî surat bijin, menheciyeteke ku çû serkeftin û pêşkeftinê bi dest xwe binanî de bi rastî. Bi calvêrê piştî hingê Xwedê Teala yanî miyarekê li me dana, Înne ekremekum indallahi etqakum. Li vêrê hat bo me pîverek dana ku pîverê wê çendê ka kî li dev Xwedê şemiya çêtir e, etqakum. Etqakum em yanî mefhûmekî bertengê hey em wergîn em bijnî pitir xirabtir ebdîniya Xwedê bikit û pitir xwe bişkin bo Xwedê ev e dirist e. Bes mefhûmê şamil yê teqwayê em bêjîn ev ê ji hemiya pitir Yanî wî tiştî bi cihên te vê Xwedê gotî. Pitir ji hemiya rêzê li mirov digirt, pitir ji hemiya çaktir, baştir, xizmetkartir. Yanî pitir berjewendiya mirov de. Çimkî me hindek yanî wextê em nasekê berdigirin vêt em hinde sehkê nasê diyê nêzîkî vê ramanê. Bo nimûne meselen di fermûdê de hatî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjetin yê ji hemiya ji we xweştivîtir li dev Xwedê ew e yê ji xirabtir xizmeta mirov dikit. Yani ehebbu nasi ila Allahi enfa'uhum. Ji xira pitir xweştivî li dev Xwedê ew e ji pitir faydê bigihînte mirova. Den virê ji etqakum yani pitir ew e evê ku kê ji Xwedê bitirsit. Ew ji Xwedê bitirsit ew setemê naket. Ew diziyê naket, ew hîziyê naket, ew dê rêzê li xelkê girit, ew dê destê harîkariyê bo xelkê dirêj ket, ew dê çi başiyeke heydê ket. Îden yanî pîver wextê em bêjîn başiye mena wê Xwedê Teala li vêrê yê hana me diketin bo başiyê eger me divêt em li dev Xwedê şemiya baştir bîn. Û ev e derseka diya geleka mezin a tê de hey ku her tefzîlek li ser esasekê dî ya redkiriyet îslametî de. Ser esasê unsurî bo nimûne ji wela ve çikî filan netewe ye, ev e filan rengê wî yê hosa ev e ji xira çêtir e. Şe'bullah el-Muxtar û Yehûdî dibêjin em Şe'bullah el-Muxtar în. Ev hemî merfûz in di îslametiyê de. Çimkî di îslametiyê de hemî mirov ebdê di Xwedê ne. Hemî mirov mexlûq in Xwedê Teala xaliqê wa ye. Hemî bi êk rêz in. Nas û sewasye ke esnan el-mişt wekî di fermûdê de hatî. Mirov wekî didan şey hemî li êk êk rêz in. Vêca yê ji xira baştir ew e li dev Xwedê ji xira bi xêr teqwatir anku yê ji xira petir xizmetkartir yê ji xira petir berjewendiya xelkê de Çunkî Xwedê Teala ma berjewendiya wî çi ye? Xwedê Teala minet bi me nîne em perestina wî bikîn an nekîn. Wextê em perestina Xwedê dikîn faydeyê bo me ye. Wextê ez nivêjê dikim bo nimûne. Yani rast e Xwedê Teala gotiye me nivêjê bike. Bes ev nivêje yani Xwedê Teala çi faydeyê nagihîn te Xwedê Teala ev nivêje. An ku ez nivêjê bikim çi fayde nagihete Xwedê. Ez nekim çi zarar nagihete. Xwedê Teala gotiye me nivêjê bike da ev nivêje rewştê min bi rewştê min biguhirit. Bes ferz e. Ferz e. Bes merema wê ya serekî ew e da rewştê min biguhirit. Me bikite mirovekê çak di nav civakê de ev nivêje min biguhirit rewştê min bikite rewştekê baş di nav vî civakê de ev şêm yani ev nivêje berê min ji xirabiyê bidite paş. Berê min ji ji diziyê û zulmê û teedayiyê û xirabkariyê bidite paş. Wel me bikit ez be mirovekê çak û pak û xizmetkar û di berjewendiya ya civakê xwe de bim. Yani ne bi tenê hindek şeîreke hema hindek herekatin ez dikim û çû kartêkirin jiyana min de nîne. Nexêr vêdî kartêkirinê jiyana min de bikit min biguhirit berev mirovekê çaktir. Belê. Mamosta Îslamê çawa çawa şiyaye peywendiya di navbera taka de rêk bêxît? Belê. Ev e xaleka giring e bi rastî çimku me vêt me nevêt wekî zanayet yet yet felsefê dibêjin mirov heywanekî îctîmaî ye. Taban meqsed me heywanekî îctîmaî ye li vêrê heywan meqseda wan pê zîndewer e yanî mirovekî xudan jiyan e heywan ji heyatê hatî. Bes ferqa wî ji mexlûqatê dî ew e ku miroveke neşê tu bi tenê bijît. Nav mirova de jî mirovekê civakiyê, komelatiyê, îctîmaî ye. Vê yanî jiyana wî wisa dixwazit gel yanî yanî yê wekî xwe bijît. Bica wextê madem yanî jiyan pêk ve heye labûd ev jiyana bite rêkxistin heta ku ya serferaz bit an em mijîn lêk nekeftin û vêkeftin çênebin. Da cûre însîcamek, tewafuqek, pêkkirinek hebete navbeyna we de. Ca İslamê li vêrê yanî hat bo me ev peywendiye rêkxistin ser wekî berî nûke me behsê bazina kirî ser esasê bazina û ser esasê mirovayetiyê bo me rêkxistin ku ez serediyê digel te dikim tu wek mirov ez rêzê li te digirim her boçûneka te hebitin ez yanî divêtî ya ji xirê giringtir ez nebêjim çinkî tu xudan hizreka dî ez gel te najîm. Yani heta ev ulema misilmana vê dibehsê yani mufasala mirovê bêdînê dikin mişt ev mufasala an em bêjin ev vederiya mirovê bêdîn mesela tekiliya mirovê bêdîn neke mişt te yani ev babetekî hizriye ne cesediye tu neşê cesedên tekiliya wî nekî. Tu ew pêk ve jîn te vê te neve tu ew qutabxaneyê pêk ve malê tu pêk ve hin cîran in hin pêk ve çine ser karî tu neşê jê cida bî. Bila hizriyen ji jê cida be. Kartekirina ka hizriya xirab li te neke tu mehalê bike kartekirina hizriya baş li bike. Bes ne behsê mufasala cesediye tu ew pêk ve nejîn gelek neyêno biçin gelek peywendî we nebin nexêr. Peywendî dê hebin û herekê em Kurdî dibêjîn yanî herekê li ser dînê xwe Bes ez tu dê pêkve jîn yanî. Enî pêkve jiyan nabe te mani ku tu xudan ayînekî dî an xudan hizireka dî an xudan boçûneka dî bî. Boçûna te yanî qenaeta te navêna te û Xwedê Teala de tu wekî xwe têdigehî. Xwedê Teala eqlê daye te ez jî wekî xwe têdigehim bes ya ez tu her du mirovîn ez tu her du yê pêkve dijîn berjewendiyê me hev pişken gelek jiyana me hev pişke masîrê me hev pişket gelek çare nivêsê me bike pêkve girêdaye ez tu her du vêtî va xalet hev pişk da em hevkar bîn. Ev xaleka geleka giring e. İslam nîşa me didin ku em dixalet hevpişk da hevkar bîn û dixalet ne hevpişk an em jê nakok jê cuda da em rêzê lê kudu bigirîn. Ev e teawun e û îhtiram. Teawun dixalet hevpişk da û îhtiram dixalet jêk cuda da. Eger ev ev yanî şengeste me bicihîna çi arîşe me nabin û di biya vê civakî de bi dîtina min dê taradek îstîqrareka baş peyda bit. Belê. Mamosta yanî pirsyareka dijî carê gelek cara bi serê mirovî de diazirî. Ku Îslamê çawa beniyên xwe mesela îbadên xwe han dane ku reqabeka wek dibêjin zatî durist bike. Belê. Rastî ev e ku mirov û xwe xwe ev e kakilkeke çi kakilkê Îslametî. Ev e yani hikmê kono ke em yasayê dixînîn yani êkeş xalet zêde cidaker yê şerîetê ji yasayê ev xale ye. Yasa reqîb e rast e ser mirovî bes şerîet reqîbekî mestir dante ser mirovî ku Xwedê Teala ye. Ev rîqabeta zatî eva ku mirovê bisilman wextê ji Xwedê tirsit û hest bi çavdêrî û zêrevaniya Xwedê dikitin ser xwe, ev e baştirîn hander e bo wî bo başiyê û baştirîn paşvelêder e bo wî ji xirabiyê. Û ev e yanî em ne ji rolê yasayê kêm dikin, yasa roleke gelekî mezin digere di rêkxistina jiyanê de di nav civaka de. Bes yasa barabtir piştî mişkîletê çê dibit tê hel kirin. Bes şerîet nahêlit mişkîlet hel na çê bibit. Anku vê gavê yanî mirov çê di serpêçiya yasayê bikit. Bes tu neşê serpêçiya Xwedê Teala bikî çinkî rojeke hay di hesapê te kirin. Evê rojê Xwedê Teala dê hemî tiştê te dan te ber sîngê de. Eve te kirî, eve te kirî. Tu neşî înkar kî. Cara êk dibêje bi hevalekî mesela ez li te borî. Belê. Bes bêje ka Xwedê li te diborî te ez dizanim. Belê bêje eve jî ki yanî em di îslametî de dibêjin me xeletî an guneh du cure di gunahê te heye. Guneheka hî navbeyna mirovê Xwedê Teala de ye, peywendî bi benniya ve nîne. Eve navbeyna mirovê Xwedê. Xwedê viya di mirov efî kir, viya mirov efî nakir. Bes guneheka hî peywendî beniya ve heye, evê Xwedê mirovî efî nakit heta ew beniyê Xwedanê mafî mirovî efî nekit. Bo nimûne min te'da yeka li te kirî. Roja qiyametê Xwedê Teala min efî nakit heta tu min li aza nekî. Heke te ez aza kirim ji heqê xwe ew min te'dî li te kirî, dimîn Xwedê heqê Xwedê navbeyna min û wî wî de. Wekî di qanûnê de heqil am û heqil am û heqil xas. Bi cel vêrê yanî ev rîqaba zatî bi rastî nimûne me yê. Yanî li gelek welata vê gavê ku meşhûr in yasayê bo nimûne behsê New Yorkê dikin carekê deh deqa kare biço çend hadîsê diziyê çêbîn. Çimkî yasa nema. Bîtarî. Kare biço, yasa nema, di ziyade kirin. Bes mirovê bisilman yê rîqaba datîl defe yê tirsa Xwedê wijdana wî ya zîndî qanûn hebit nebit, şev bit, roj bit, Xwedan bibînit nebînit naket gunehê, xeletiyê naket, di başiyê ket û xeletiyê naket. Çimkî ewî yanî reqîbekê mastirê heye ku ew reqîbe şev û roj wî dibînit, spêdê û êvarî wî dibînit, nivistî û hişyar wî dibînit, çi hikmetê wî dibînit, ew her Xwedê her wî dibînit. Yanî Xwedê ji te defî şerata mirorê. Direngî şev e û polîsî jî li wêrê nîne û qanûn jî nîne û tu şêlê bidijî. Bes ew dizanet êkê dî lendav serê wî dê pêgiriyê piyasayê kir, dê pêgiriyê bi rênma kitin. Dê yanî ev tirsa Xwedê ya di dilê wî de dê wî paş ve lê ditiş sitemê li xeyrê wî çimkî tişêt yanî Sitemê bikit jî. Bes tirsa Xwedê nahêle ew sitemê bikit çimkî ew dizanit rojek dê di hesab gel wî ê tekirinê ser wê sitema wî kirî. Eger kes wî nebîn jî her Xwedê wî dibînitin û nimûne me gelekî teyên ser vê bes dê nimûnekî bo te înim. Îmamê Umer, Umerê kurê Xetabî rojekê ew yanî ew diyekî xizmetkarekê xwe bi şevê digeriyan gelek can ne nefs bi şevê çû guhê xwe da mişkîlê xelkê. Çû ber malekê re çû sekitê Daykek û kiçek yê sohbetê dikin, yê minaqeşê dikin. Dayka dibêjte kiça xwe, dayê hinde avê bike nav şîrî da şîrê me bite gelek, da mastê me bite gelek. Kiçê gotî dadê ma te gulê nebûye Umerî ya men'e kirî ev e, ya gotî her êkê avê bikite nav şîrî, her êkê tezvîrê bikite em dê uqûbekîn. Gotê kiça min Umer li kî ve, Umerî ji kî ve aşte heye? Umerî li mala xwe palde vê gavê nivistiye. Keçê gotê, Dayikê eger Umer me nebînet, Xwedayê Umerî me dibînet. Keyfa Umerî gelek pê hat, spêdê re bo virekê re dîv re ew keçe bo kurê xwe îna. Û ew keçe bû dayika pîra Umer bin Ebdilezîzî xelîfê piştî hingê hatî ku li ser mînwalê xelîfê Umer bin Xetabî çû. Vêca Beyt el Qesîd li vêrê ew e ku yanî ew ê Yanî wijdana wî ya zîndî bit û bizanit Xwedê li hindav serê wî ye, yasa hebet nebet ew dê bicihînit. Ew dê her yê baş bit. Çimkî tiştekê ji yasayê meztir çavdêr e û zêrevan li ser wî ku çavdêriya Xwedê Teala ye, zêrevaniya Xwedê Teala ser wî û ev e bi rastî yanî roleke gelekî mezin ê heye. Eger em harîkar bîn, me divêt xizmeta civakî bête kirin, vêt em Ser vê xalê şol bikin, vê xalê bi hêz bixîn. Rast e ewelan yanî mirov bisilman e li dev Xwedê baş e, bes xizmeta civakê me jî ya tê de dê tawan kêm be, dê başî zêde be, dê yanî sitem û zulm namînet, dê civak yanî civakekî rehet be çi ku hemî endamê tû dê wijdana wan ya zindî be, dê hest bi tirsa Xwedê Teala dilê we de hebit. Belê. Mamosta me kêmî deqîqekê heye. Ez hez dikim em behsê ka çawa Îslamê mirov wisa han daye ku yê dadperwer bît. Dadper bi rastî hema yanî xala serekî di îslametiya xwe Teala bêje laqad erselna rusulena bil beyinat ve enzelna ma'ahum bil qist liyahkuma an-nasu bil qist. Yanî hedefa hatina îslametiyê êkê ji armancê di reîsî di îslametiyê tehqîqa edaletê ye. Edalet yanî peyama serekî îslametiyê edalet e û rehme. Wa ma erselnake rehmeten lil alemîn û edalet. Bêje edalet yanî rast e edaleta mutleq di dinyayê de nîne bes bêt mirov hewl bide hindî bişe bigehete astê nimûneyî yani nêzîkî astê nimûneyî edaletê bitin û edaleta mutleq bes li qiyametê hay dev Xwedê Teala bes edaleta dinyayê Xwedê Teala em ê pêxemberê di vir kirin de edaletê di navbeyna me de biketin û bi rastî jî yanî arîşa serekî ya cîhanê hemî vê gavê nebûna edaletê ye. Her gava edalet hebî dê îstîqrar hebit. Nebûna edaletê nebûna îstîqrarê ye û têkçûna civakî ye. Belê. Mamosta Idrîs Gazî nivîserê hêja zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spas bû te. Gelek spas bû jî. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.